Li hola Qamişloya Sînema û di bin dirûşma Kurd jî xwedan sînema ne çalakiyên heftiya sînemaya Kurdî bi dawî bû. Ku di vê heftiya taybet de di navbera 30 fîlm û kurtefîlm û fîlmên balgînameyî ji her çar parçeyên Kurdistanê hatin pêşkêşkirin. Û di rojên pêşî de ji vê heftiyê hejmarek fîlm hatin pêşkêşkirin yên derhênerine Kurdî mezin ku di warê sînemayê de kar dikin, mîna Behmen Qobadî û Mihsin Mexmilbaf û Huner Selîm. Tam hatine bajarê xwe Şamê piştî va hedasa em fikirîn û nedîk Qamişlî sînemayî çêkin em bihewlênin biarifên sînema Kurdî bi kesê ku kar dikin sînema Kurdî de em li hevdû bicivin mecmuek xort ji kutaba sînarîsta ji muhtemîn bi sînema ji mutabînê sînema me hevdû girt û me nadîk çêkir bi navê Nadî Qamişlî sînema. Tê zanîn ku Qamişlo ev zêdeyê 20 sala dûrî warê sînemayê ketiye. Tevlî ku du holên sînema yên taybet hene li Qamişlo. Kesên beşdar hestê xwe ji me re anîn ziman piştî bi dawîbûna vê heftiya sînemaya Kurdî. Ewlên ê sînema bû, şewkî gelekî xweş bû û em ino em kêfxweş dibin ino em dibînin tişkî ku ino ji me ye. Ji ber niha ême em mutabi'in gelekî sînema mesela em ê erebî dibînin em ê ecnebî dibînin bes tişkî bi zimanê me bê tişkî gelekî xweştir e. Yanî me dişecicîne mesela em bêhtir pêş bikevin di vî tiştî de em bêhtir yanî tişkî bi zimanê me bê rastî gelekî xweştir e. Ez bêjim sînema hingî binçav bûbû çimkî elektrîk, kareba di dema şoreşê de gelekî demê wê kêm bûbûn û heta di televîzyona jî kanalê televîzyonî jî ew jî nema bi dest me diketin. Ji bo wilo pêwîst bû tiştekî wilo ku gel bibînê ev heftiya eflamên Kurdî tiştekî hêja bû. Tiştê balkêş ku bû cihê nerazîbûna endamên hola Qamişloya sînema, beşdarbûna milet gelekî kêm bû, tevlî ku propaganda û vexwendin jê re hatibû kirin. Karê me karê ku spêra dibûm me dîayê çêdikir ji vê yekê re û em gelekî pê tehabîn rastî. Bi Xwedê ser cumhur nû ne gelekî yanî pêşî em gelekî hemasî bûn û wilo bes gelek ji wanan nizanin heta ino sînema heye û belkî karê me di fetra talî de yanî gelekî wext bi me re nema û gelekî pê nizanîbûn lê em dixwazin di pêşeroşê de ino em Wa bidin nasîn ino sînema heye li Qamişlo û muxricînê me nî Kurd hene, eflamê me hene. Kurd jî xwedan sînema ne. Asîmanên balkêş û bi taybet pêşkêşkirina fîlmên sînemaya Kurdî li hola Qamişlo ya sînema, dîroka sînemaya Kurdî vejand. Canda Şernexî Bernama Ark, Qamişlo.